لسر بردامیا رواندن جالی ملیسین پیده و روشاوای کورسانی چه زاروک به چه جن به چه لشکریان چارجی به میوانداریا پرز محمود برو سروکی خوجهیا نرویجیا انا کسی کریه دم باش مامستاس خیراتنا تدکم بولتنا ریبازده دست بکیده تو و بویرا کو جنک بمیر لباشار کوبانی هاتی رواندن لسر دست ملیسین پیده چه دنرخینی بله سلام و ریز بودم و تماشاخان و گهدارا براستی نرخاندناوی گلک زلالا ایدی بیدوی نب سیاست مدارا دکه و نب اکادمیسیونا دکه و نب زانایا و نب هشمندا دکه رواندناوی و یا گلک انسان دیجی زاروکا جروج نمبانا سیاست مدارا اب و یا آرمانجکس بری آرمانجکس سرکی بو پارتیا کارکری نه کردستانی کو دووکێ وێ و ملیچێک و ژێرە کار دەکەن با ئارمانجێ وێنا بجهدێنن ji destpêka damezrandina xwe wê danî bû di peyrewa xwe hundirî de tevgera siyasî li der û dorê xwe hemûyî ti nebike jiyana siyasî wata bikuje tenê xwe bihêlê ji ber ku çi ji ber ku ev partiya hena partiyek dîktatora û partiya dîktator sîstêmê wa ew kesî nebînin divê ew bin take kes bin kes li dora wa devê xwe verneke ji ber ku metirsiye li ser dîktatoriyeta wa û berdewamiya wê pêk tênin yanî ji vê mirotkarê bêjê ev karek yan jî kiryarek bi rastî qirêja bi rastî terorîstiye zêdetir ji vê sîfetê mirot nikarê pê bike. Belê mamosta me best jê çi ye ku dest bi vê hilmetano kirine ew jî revandina jinên bi mêr ku ji beriyana hewekî me behsê kir ku zarokan direvîne ew jî bûyereka pir metirsîdar bû lê ser civaka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê her wiha niha jî dest bi revandina jinên mêr kiriye. Enî me besta waniya sereke jî. Belê me besta serekeş xwe me got ew bû a mesela li vir yanî armancek wayî serekî heye malbata Kurd ku şana serekî ye nihat komelgehê de şana serekî malbata mala aîle ye dema ku tu bixwazî vê komelgehê pêş bixê tê bingehê esasî serekî ji malbatê deynê ji wir dest pê dike niha evana planek nû daniye ku malbatê jî ji hevdû bixin ji ber ku komelgeh wirde wek dwarê netewî dwarê siyasî dwarê civakî wana da hemû ji hevdû xistina kirine dijberî hebû her malekê de du kes sê kes bûne dijberî hebdû niha li vir vêce jin û mêr ku em Kurd dibên neqeba jin û mêra behra wata jiyanekê komelgehekê malbatekê ava dikin zarokê pêşerojê bi hevdû re ava dikin dixwazin derbê li rah û rîşê wê din ji koka wê rakin yanî jinê bi mêr hedefek wayî serekî ev e ku vê bikin yanî mêr mecbûr bikin ku li peywa biçe ji ber ku komelgeha me komelgehek di dawiya dawî de girêdayî irf û adet û teqalîdê xwe ye bandora misilmantiyê jî li ser me zor e ji bo wê jîkê vî şêwazê hav kar tênin daqene car dî Belê mamosta çi bandoryan çi metirsiya vê bûyerê wê li ser civakê hebe li Rojavayê Kurdistanê wê çi metirsiya hebe مەترسی ئەوە مەیزێ دەما کۆمەکۆش گەنجا دەست پێکردن ji zaroka dest pêkirin niha jinê bi mêr jî dest pê dikin siba disba hefteyek dî heybek dî wê şêwaz nedî derxin yanî evana şêwazê bikaranîna tirsê û lerzê di nava komelgehê de li nava li ba berdestê wana pirin her serdemekê wê şêwazekî bikarêne sîstemekî dîktator e tenha xwe dixwazê ji bo wê jî alavê di nava distê wê de cek û sîlah e bi devê cek û sîlah car dî terorê di nava komelgehê de çê dike ev na ji bo ku her jineke Kurd jî li wa damayî ji xwe bitirsê berê xwe bidê sînora û ji wê mentîqê baz bidê her ji maleke Kurda mayî jî kêptir bibe ta alî werne cehbicehkirina wê projeya Munzur Musilî û Şakir Xesbar û Rekesperestê Ereba. Belê mamosta Mehmûd em ê bêne li ser biryara nû ya ku rêveberiya Peydê derxistî derbarê leşkeriya neçar ku dibêje ji dayîkbûyên 1980 ta 2004 jî wên hawan berev leşkeriya neçar bibin û piraniya malbatan bijin yên ku ji Rojavayê Kurdistanê derketî deverên Kurdî vale bû ji ber leşkeriya neçar niha em karin bêjin ku ev ji dayîkbûyê nih ev ciwanê nih yê weko ji dayîkbûyê 2004 jî niha armanca milîsên Peydê ne niha tu vê biryarê çawa dibînî wê çi bandora xwe li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê bike kesên komayîn tê de
ئەوش خۆ باندۆر ئەوە ئارمانجێک وای سەرەکی هەیە کۆوێ هەرێما کوردی یعنی دیمۆگرافی بکن دیمۆگرافیا وێنا بکۆهرن بکنە عەرەب ئارمانجا وای سەرەکی ئەڤەش بەرکۆ ئەڤانە نەب کوردی هزر دکن و نەب کوردی کار دکن و نەش بۆ کوردستانی خەبات و تێکۆشی ناخوا دکن بەلکو بەر و ڤاژیوێ دژی نەتەوا کورد دژی ملەتێ کورد دژی دامونەریتێ کۆمەلگەها کورد عرف و عادەتێ کۆمەلگەها کورد و ئەفقات شتێک کریارێ قڕێژی کۆنەها دکن دناوا کۆمەلگەها کوردی دە تو نەبوون ئەساس وا تو نەبوون ji bo wê jî kê armanca serekî ev e îro wek cana dibê vêce misilman dibê hîle şerعî ku wextê ji 1980 dest pê bikin 2004 heta niha îro dikeve 18 saliyê derbas kê wata dibê tiştekî yasayî ku bêjê wala piştî 18 sal hatkarin her ne askeriyê ji xwe re her mêtûdekê derdixê ji bo armanca xwe bêk bêne ji ber ku bi rastî xelkê me milletê me heta vê gavê jî pabend e ji marek berbiçe Ebdiser xakê xew zadê xwe maye wê ew jî wirde bikevne tehlûkeya ku berêwa bikeve sînora û penaber bibin berêwa bikeve welatê derve de ev armanca wê serekî ye. Belê mamosta ji destpêkê tawakenha peyedê dikiryarên xwe de li Rojavayê Kurdistanê hegerem bêjin revandina xebatkaran çalakvanan siyasetmedarên Kurd herwiha terorkirina hejmarek serkirdeyên Kurd Mîna Şehîd Nisreddîn bir hikûmîşhel temu û gelek navên dinyên ciwanan jî û leşkeriya neçar revandina zarokan û terorkirên herwiha dibin eşkenceyê de jî ku xortên Kurda di zîndanên wan de hatine eşkencedan û şehîd ketin gelo ev tawan hemû wê tawakengê berdewam bin wê çawa sînorek ji were danîn niha çi ji xelkên Rojavayê Kurdistanê tê xwestin di berdewamiya van kiryaran de heger çi welatî bin çi tevgera Kurdî be. Belê bi rastî wê hetakengî ê berdewamendin ev na wê berdewam bê heta PKK heye. Ev nasekine û ranawestê ev yek a duwa jî wê berdewam bê heta ev yasayê navdewletî û hene li ser kaxezê wek hebra li ser kaxezê ne sisê heta ê wek Emerîka ku li herêmê ne û bi cavê xwe dibîne û ji ku hesêbkê kenû nabîne ti biryarê dijî wa dernaxe niha rast dibêjin PKK di lîsta terorê de ev ne ti biryareke ew ye ku heval û endam û alîgirî û zirtik û milîtsê PKK di hundirê Kurdistana Rojava da kar û bar û reqs û dîlana xwe dikin û Emerîka tişkî beramberî wa dernaxe me fêm kiriye bercewenda xwe bi milîtsê wa bi kar têne me fêm kiriye wa şervana ku belkî ji malek na wa şerîf ma bin فقیر ji bo maaşê xwe kar dikin wa şervana bi kar têne berê wa tê vîyalî wîyalî ji xwe re bi maaş wa bi kar têne me ew jî fêm kiriye lê dema ku tiştek dijî yasayê navdewletî dibê cerîme dibê cinayet dijî mafê mirova dibê cinayet dijî mafê milleta mafê afiretê ev qat tiştê hal ber çavê Emerîka dibin Emerîka pêngaveke tenê heta îro di hundirê Kurdistana Rojava de nedaye ku bêjê va tişta ez ê rawestênim heta ew jî heye berdewamî wê hebe سچار حتا بێدەنگیە تەفگەرە سیاسی هەیە بە پێی شیوازێک و ئیر و کار و خەباتە خۆتیکێ بێدەنگی و کاغەزکەکێ دەرخێ بەیانەکە پرۆتەستۆیە دەرخێ داخوایانیەکێ بڤی تەنێ ڕاوەستێ ئەفجاردی وێ بەردەوام بێ و گەلک خاڵێتی هەنا لێ چ تێ خۆستن ئەوە و ملت فقیر و هەژار ملت ئەو بڕاستی ئەv دایکێ شەهیدە کۆتمی ئەزگازیا خۆتگەهێن مەوا کۆ بەهازارانە بۆ ژن تەنێ دەرکەونە کۆلانە بەهازارە ئەv دەسەلاتداریە کۆ ئیرۆ دەستەکەت دەستێ پەکەکێدا وێ لەسەر لنگێ خوێن نەمێنێ وێ ڤاکارە ڕاوەستێنێ وێ تەسلیم بێ بڕاستی بەرامبەری ئیرادەیە ملت مەدی یەک جارێن نمونە خۆنیشاندانێک چێبوو ژمارەیەک ji alîgirê wa di nav de ji bo mesela bihabûna xwarin û wana û wan bêjin sultamanî tiştê wiha medî yek gavê de biryara xwe ku herandin û berpaş ve vegerhan wata ev li bendê îradeya milletin ku bi yek helwestê bayabê kolanê û tevgera siyasî de pêşiya wê de bê rêberê ku wa binav dikin rêberê siyasî ku bi rastî jî piraniya wan nekihana esta wî navê rêberetiyê karê xwe malê xwe tenê dewil û gotina nekin derkevne kolana û bi wêrekî biaxivin beramberî va qirêjê va kiryarê qirêj ku îdî bes e yani belê mamsta berdewamiya van kiryarên ku nihate behs kirî jî pêşa roja Rojavayê Kurdistanê deverên Kurdî berevkî ve diçe dibin destê desthelata PYD de
پیش روژا کردستان روژ آوا بریویل تهلوکه که مزنه اگر به وی رنگی بردوامی بمینه قلسبونا تفگرا میا سیاسی و گرموگریا کار و کریار وانی قریج رواندنیج گرتنیج تالان کرنیج کشتنیج ترور کرنیج کوم کجیا ما ایده چونه چه بریویل تهلوکه یک دو دجمنی کردا زیده تر دبن یعنی جار و جار بلا خول ویالی دخیجی دجمنی کردا زیده کرنا بری خدای هر کسی دور خوا بری خدای جار ندبیز بری خود ما حکومتش بن و حکومت ره بری خدای تلافش بن و جیب هنک اجوار دیوستینه بری خدای تجارت ترکات بن و ترکاره بری خدای ایرانش بن و ایرانی ره بری خدای حجدار شعبیش بن و بواره سرکرده و بخوا بدوی خود بیجن ما آلا عراقی آنیشن گالی نجمه با نت هاتنو اگه پیشمرگه و پدکه گل وربو ندهشتن یک جوا ضربه يعني بخو اعتراف دكن مكر دكن كو ايرو نوكري دجمنانا واتا نوكري دجمنا تنافا دلي كردستاني ده خبات وتيكوشينا فوتكي تهلوكا لسروي كردستاني زورا بيوستا كو كرد ايدي هشيار ببن و بيكتنجي بيك هالوصي بايابن بيجن ايدي بسا يان كردستان يان نمان وباكر ياري قريش بيدنك نمينن بله گلک سپاس بو برز محمود برو سروک خوشجهیا نروژیا انجمن اجتماعی کردی کوت میوانه ولتناری باس سپاس لسر شروینته